Wala tahde Xwedê gelekî şehîdê lê xwe em hatwa. tu cara şehîdê xwe ji bîr nakin. Şehîdê me taca serê me ne. Ev hebûna me jî ev destkeftî ku dest me keftî rastî ev li saya serê xwîna van şehîdan e. Elhamdülillah. Ê me jî wacib e erkeke li ser milê me hemiya ku em piştevanê kesûkarê şehîdê xwe bin. Em piştevanê rêbaza şehîdê xwe bin, rêbaza pîroza Barzanî. Her wisa ew pêşbergê ku ji pêxemberî rizgarîkirina Kurdistanê û bergirîkirin ji xak û xelkê Kurdistanê xwîna xwe kirî qurban, wacibeke ayînî ye, wacibeke dinyayî ye, wacibeke kurdewarî ye li ser milê me hemiya em hemî tu cara xwîna wî şehîdî ji bîr nekin û hemî gava şehîdê xwe em li bîra xwe bînin û şehîdê me sax in û tu car namirin. Yanî bihatirîn tişt dinyayê de Ruhê ruhê mirov ye. Heke însan ruhê xwe kira qurban bo axa xwe, ê tiştek ji vê ji vê ji vê mexsed nîne heqîqet. Dubare serê we sax bî, serê miletê Kurd sax bî. Em ê em ê li pey şopa şehîdê xwe bimînin, em ê li pey doza şehîdê xwe bimînin. Ew armanca ew ji bo şehîd bûne, armanca rizgarkirina Kurdistanê, armanca bergirîkirin ji xak û xelkê Kurdistanê ye. Armanca herî muhim jî ew e ku mukumiya we, bîrobaweriya we, mêranî li ber xwe dan wekî pêşmergeyekî, wekî pêşmergê roj heta ku ruhê we bûye gorî qurbana axa Kurdistanê û li ser rêbaza we ya pîroza Barzanî. Bi heqîqet em şanaziyê we hemiya dikin kesûkarê şehîd e û em bejna xwe ji we re tewînin. Wî hemî birayê me ne û her tiştekî ser milê me bê em ji we re amade ne heta em hebin li dinyayê. Dubare serê we sax bî, serê welatê Kurd hemî sax bî, jin şehîdê me jî behişte. Sax bî.